Merhaba cardın temaşavan heja برنامه çima pişti nabereke kurt berdewam dike mijara me sereke وکی هر دم کمتین روزه و خو هر دم جد روزه و مدبه به وجه چارسی بر بکوودشه کی چی گذر در باری و مجارده گلو احتمال هست کو چارچوبه زاگونا کوته بس کرن بهلم پاییزه د پاییزه دم بحث و مجاره بکن آن گودنا و دو هفته دا به پارلمانتو اف مجار چارچوبه یاسا مل میوان خورا سر مجار نرخاندن اندکر هر داوی مگو برز جناب اkinci تایبت و مجاره مل هف نکرش برکو وند بیشن زاگون تنه و احتمال هست کو تنه خالکی به بخالکی وره پارلمانتو و به ارکرن اجو قانون نبودوی مجرد چه یعنی دبکو ببه لیوی دمه چارچوبه یاسه که خلق لبنده سیاست کرد لبنده حتی نه دهات آخافتن او چارچوبه یاسه تونه وسابه اگر بوی رنگی به انا پیک ناویت işte از خاله کی دیجی پیوه گرید خاله دیجی انسان ده حبس و زندان ده به سالات دنن نتنه نخوش انسان اباناجی بگوری یاسا گوهراندنا برای اجالام اوج پیویم وقتا شرط و مرجع اجالام به گوهراندن ایوانجی گرگ تحلیه وان زوزو بکرن و حفسی در کبن جوانا یک جی حفسی سیاست مدارن سیاست جربن رهینه سیاستی وکم بیشن دمرتاش سلچوق مزراقلیه برز قایای جوانی گلک ناوی نزانه به مهی فیلن yüksek dağı evci ben berdan evci dve zagone yakeminde khala avulu adu dahabın vakit seri da go müzakere ne lehvkirnek be o be kadandın müzakere gav begavın müzakere gav begavın yani vakta tişki beba o bekadiya navi ne bu müzakere bu da peyman me peymanek imzekir van bir yarana medanın ave tiştaviye bibin van tiştayit biminin ave yakadiya de böyle müzakere tişki jiyaniye yani jiyan devam dike yani vakam bejin canlıya be jiyan ji devam dikin müzakere gava yekemin çiye çeke be berdan rastı iyi niyeta niyet ereni. Kat berdan lekese guçek berdan ve çıbke bene. Eğer zagontuna be. Yekemin niyeta bene. Danikırını karım. Ve despekede niyeta ereni iyi niyet göstergesi. İyi niyet. Niyeta ereni hat kırın. Bele. İşaret avi çubu niyeta ereni xodiye çeke xudanin go ejvira şunda tekişuna çekdari meddevce berday. Rüyamaya siyasete bakın ambarın siyasete bakın. Ya gav. Gava duda çubu devlet bebraj calan re katekliya o müzakkera çerçeve azagona ve ayrıca hala demin ademin çiğ gava devlet baviş hati ser gava devleti çek sekiniye kuştu sekiniye a duda devleti çi baviş devleti gava baviş bejin şart merce calan em duguharın ede ند حفظ جیوی ام خانیا کی آواد کن خانیا کی فره و نگرتیه سکرتریایی هبن و شورم روشنبیری هبن زانیار و زانیستو ریو بری حوالی هبن ورنوی ببینن و لسر پرسکری کا کردی فکر و رمان خو دانستاندنا بکن و پیشکش ملت بکن و دور ده fikri xo analiz bikin. Karşı ve hemberi ve adıcı zindanat beberdan. Gavası Asiyemin icatçı icayı varın ser milleti sergerila çekevan destevandan daninen ve beci kayca un ce ve un tedenin o embejin ce kade medyayı jur derkevin. Jur derkevin o derketine vacı embejin henek navnetevi devlet edin ci tasdik bıkın NATO tasdik bıkı ki ve ci xo mevziye xo un ci derketinin tamam em derketin İca evi gava siyamin evi bavici devleti bavici gava siyamin çiğ İca ve şerti hatına wana hindore sinor o şerti vanu siyaseti o ali
حقوقی و گوهراندن نو چه ببین پشتی ایجا اورن ایجا گاف بگاف یعنی ویام مذاکره پیواژویک نقط بره پیواژویک دودریجه ور هی هنک قانون دوی دماده نگیجی و بیجن کی پشتی هل بجارتنی و تالوق ببین درخاندرین بی رنگه یعنی مگوی پارلمانتو دما خباتاوی هاتی بچکاتی درش کرن لی مثلا جوینا ناتو هی شش و هفت مهی جوینا ناتو انقره پیک به و هفته که نابر بدایم پشتی هفته که شو خباتک ویتنی yani haftaya tane dibine ku parlamento begirtin. Dina haftaya ki de eğer zagonek ne parlamento ne erekirin ev dibine payızı iloni. NATO tane peymana İran'ı ve Amerika ji şest roş danin derhev ve şest roja da İran şert u merci Amerikanini ji anji Amerikan şert u merci vanini ji ve şerri dişe despebke. Ev şest ro mühime. Asıl şerri İran'ı ji mühime. Ne tane bir yara NATO'yu. Ne tane NATO'yu. Despeka axaftine de me programı nu despekir müddü tişgot. Mogo ki sekna Türkiye gavavetin avana grani لسر biryare o civina NATO'yu o لسر encama peyman Amerika o İran'ı o لسر şert u merci İsrail'e de behemberi hükümette Trump'te ve çi cevap bigrin. Hinki jide bejin civina NATO'yu encamı kucu derbekev eviyeke ya duyemin dibe la ABD le bejartin demek nezik de heye la Amerika'yı dibe li benda van hele bejartin hükümet و ده عالیه دیجی دبیجه وانتش کو پیک به دویژن احتمال هی کو بهله داویا ساله yani mego ilon dedi mine ihtimalle ku beyli davya sale jiboku gave ki babiş zagone gider yani gave zede gave ambejen khastike millet duhazın lehemberi wan o zu bigej millet tatmin bebe delewan rahat bebe wan zagonana ve bderengi keve lebeli enviya zanın bira milletime الخمره بنار bira milletime baş zanı ben mafik kurda zamanı kurda azadiye zamanı kurda mafik kurda nasnama kurda tü bent tü astengi nikare zede dice xuda bedi sekinandın o jere astengi adarxın Kürt libakur timmi dayım daha davide ve bigej her mafik hükümet ne mühime yani destildari ana herın verin beguherandın partiye din beguherandın çi beguherandın Kürde begejin mafik çünkü ava jrabe cemi rabe dünkar bendalber bisekninin Kürt iro lehmi dünyayı jali hişyarbuna xo jali xwastike xo o jali هشیار بونا خویا ناسنما خو او کشف خویا به تایبتی کرد بخو حسیانه کرد ایده کس نکار به زمان تا نه زمان فرمیه هوش به تو نکار با خوه اوان تشتانا چون امیرو لکوپایا دنیای جدنارن futbolist کرد نافدار او شوقک مزند جالی یکیتیا او نتوا کردات چه دکن Vana gış jali neteviya kurda de işareti mezinin kija devlet duhazı ki dehundere sinore xuda aram bin o pejde çuy bin o medeniyeti de cihaki mezin bigrin o bibin devleti mezin u devlemend u ser bixu gerek kortavan kurda hebib bu kurdara baş bin bu kurdara düşmanantiye nekin bu mafi kurdara kadaxa nekin ki de bibra bibe جلات ناوین و حتی قفقاسیای و حتی روسیای و حتی اروپای گرک هر کس بیا زانبن کرد هشیار بونن و کرد جی آشتی ملت آشتیانن ملت آرامیانن ملت چکداری و شر نخوازن برای اوجی زانبن به کرداره جیانک سر بخوی جیانک برومت به هفره بجین و جبو نه تعده نه زور کردابین نجی زور لوان بین ایرو دبیجن کوپه بنا پیوه کردی هیه دبی کوپه والا و تجیل هف کن اتجیوان داد کن لیبلی اویا باش زانه من گلی ملتی کرد
ایرو کوپه مجی نوالایی کوپه مجی تجایی ام وقتا کوپه خل کوپه ملت خان ام زانبن اتشتی امان دا بکن جیهنن ام جی به تدبیر گاوی خو باویجن به زانیاری زانستی باویجن ام جی زانبن کوپه مجی تجایی بله دم جمر لازمه ایرو به واجه در کتیه مگوتی دولتك ديمقراطيك دولتك وكهف دولتك سربخي جمافي علي كردات جي غاوا باويجن او دولتك جمهوريتك ديمقراسي آوا بكن اگر ويا ببه تو تعداك ملت كرد لدولتي ببه انجي الملت دم ببن لقالي دم ببن ne mümkün. Şimdi berdevki hükümeti Ömer Çelik da haftanaktan bugün se bernamede bas axatına yükür bugün dibêje divê zagon demek ki nêzik de demek ki Kurd be parlamentoyê û be erêkirin dibêje. Yani çarşoveya se ku behs dikin divê be parlamentoyê em erê bikin. Vê nirxandinê dike aliyekî berdevki hükümeti li aliyekî din jî televizyonê nêzê AK Parti'ye dibêjin Demirtaş di payîz di meha payîzê de yani مجدار جوتمه و سه مهی داویه ده دویز دمیرتاش به بردان تحلیه دمیرتاش بکرن yani ve peyama kurali televizyon medya evete dain o nirxandinin hükümeti kute kirin rasle hevnay çıkas hevdun nagrin jî ihtimal heye ku takvim sere hükümeti payze nişan bide. Çi şermek pırmezini şerti Brez Demirtaş bibe mesela xalek پیواژوی ایرو دمرتاش همین محکمه ای ترکی محکمه آ یاسا بنگه آنا یاسای و گوری زاگونه همی دادگهی ایرو گرک سربست به گرک نگرتی به گوری محکمه دادگاه اوروپا جی آ مروواهی جی برز دمرتاش گرک بی بردان yani تو gerek kala pevajoyu çareseriyi Demirtaş nil beref kirin. Ew tiş cudayı pevajo cudayı. Vakta berdana Demirtaş tê xundire vê pevajoya wê demê de em bêjin ji vê bîrkame derdixin dixin vê bîrkame yani vê pevajoya jî demek ki samimiyetê hinkî bê pirs kirin. Mesela Demirtaş cudayı lêbele gerek Demirtaş nehêl payîzê jî gerek vê saeta derkeve. Gerek îro derkeve vê şeva derkevin. Yani bêhêlin payîzê o bikin xalê pêvajoyê û şert û merdê îro ê di pêvajoyê de bêgotin çi ye? Mesela Brez Öcalan'ın o vanê bi 30 sal 20 sal siyasetmedar û milletê ceza xwarinin o milletê me li serê çayê bi çekdarî çekê xwe danînin ji bo aşîtiyak bi rûmet ji bo çareseriya wan û vegerin nav sînor û siyasetê bikin. Çerçeva yekemîn de ev heye. Lêbelê îro em giş zanin Brez Demirtaş ji ber meselak din hatiye girtin. Ew mesele jî ji alî desthildariya rêxistina o iktidara Tirkiyeyê em bêjin şixêdî wî jî însan hatine girtin. Kî bi serê xwe rakin, kî jî bixwaze jî vê hikûmeta biguherînin niyeta wan heye tê xwe zîndana ji wana yek jî Brez Demirtaşê mixabin gerek trojek saatek zêde jî dûr de nemînin. Niha em behsa pêvajoyekê dikin li Tirkiyeyê jaliyekê din jî bê demokrat yani demokrasî tuneyê li welêt. Ji ber ku li Enqereyê binirin mamosteyên dibistanên taybet de kar dikin li mafê xwe digerin. Li aliyekê din kesên dibin erdê de di komiran de dixebitin li Enqereyê li mafê xwe digerin. Yani demokrasî tuneyê li welêt û em behsa pêvajoyekê dikin behsa demokratîk bûna welat dikin ku Kurd dixwazin mafê xwe bi dest bixe. Divê atmosfera bi vî rengî de bê ku demokrasî were vê welatê Kurd kare xwedî mav. Mesela Sezai Temed nirxandina xwe de dibêje ji ber ku hikûmet naxwaze demokrasiyê pêk bîne demokrasî bîne vê welatê ji ber wî gav navêje. Yani ev pêvajoya em dibêje piçek sekiniye na rawestiyayê dibe sedema wî ev tişt e. Yani demokrasî naxwaze bîne dixwaze bi vî awayî biçe hilbijartinê ji bo vê jî niha gav navêje dibêje. İhtimal heye ku bi vî rengî be. Bele yani li tu welatek û her wiha îro operasyonekê pêk hat nêzîkî 200 kes hatin desteserkirin di vê operasyonê deman dimê de. Li tu welatek desthilat bêyî bertek û bilindkirina deng û daxwazê civakê
وسا حال راحتي وبكيف خاشي ناينه لسر تبسية زيرين او آزادی پیشکش ناکه يعني جبونا وي نها برز اکنجی قالا وی پیواجویا اوکر پیواجویا مذاکره براستی جی يعني دم بدم مثلا البرچاوه منه نهال سوریه جی ام بیجن ده چارچوه انتگراسیونه دا hem peymanatiye çekirin hem dem evte hevditin dibin. Car bicare gafte navetin. De dema hevditina deselata apartheid u embejin Nelson Mandela gava ku hevditin hebu. Parizeri Nelson Mandela Desmond Tutu ve gave gotinek ve hebu digot ku de müzakereyan da tüccar daxwazên ku aliya berê çarçoveyek danîne û daxwazê xwe kirine tu alî dibe ku ew daxwaz bi tevahî neyên biciyanîn. Müzakere çê dibe? Alî daxwazê xwe tînin ziman, aliyê desthilatê di wê helwest û nêzîkatiya xwe ya berê de îsrar dike. Lêbelê a diyarker bilindkirina deng û daxwazê civakê ye. Yani anha îro em bêjin Birêz Öcalan pêşnûmeyekî ya jî em bêjin çarçoveyekî yasaya pêşkêşî aliyê dewletê kiriye. Dibe ku divê pêvajoyê de daxwazê ku hatine kirin çine mesela ê ku meriv texmîn dike û daxwaza gelê Kurd salan e. Gelê Kurd birasî jî têkoşîna ku 5 salê darî û meşandiye destkeftî jî hene û bi berdelên mezin van destkeftiyan hatine bi destxistin û daxwazên gelê Kurd ê di aliyê çand, ziman, nasname û jiyana azad de diyarin. Niha divê pêvajoyê de daxwaza gelê Kurd ê sereke çine yek Birêz ekincî jî got pêwîst e ev ji derdora 1500 girtiyên nexweşê lezgîn ku hene bên berdan. Wek niyeta baş ku civak bêje a dewlet gavek davêje. A duyemîn girtiyên siyasî evên hem siyasetmedarên pêşeng ê ku gelê Kurd wekî Birêz Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ parlamenterên girtî û bi deh hezaran siyasetmedarên ku bi biryarên siyasî hatine girtin. Evana gava ku di vî aliyê de gavek were avêtin hemû daxwazê ku hatine rêzkirin di carek de bicî neyên jî hêviyekî bi civakê re çê dibe. Gav hat avêtin Eğer biz zagonê bêlin payîzê wê de mêşib be. Yani dernekê zagon yani zagon zagon ez viya bêjim. Van daxwazên gelê Kurd ê sereke ku tên kirin yek girtiyên nexweş di do hemû girtiyên siyasî sisê perwerdehiya bi zimanê dayîkê a yekemîn ku niha mîting jî li ser navê têl derxistin navê mîtingê mîtinga azadiyê ye. Azadiya kê ye? Azadiya Birêz Öcalan e. Azadiya kê ye? Azadiya hemû siyasetmedarê Kurd e. Daxwaz ev e. Lê wekî me got eger ku gelê Kurd di van mîtingan de çar heb mîting tên darxistin. Di 27 Meyê da li Mêrsîn û Wanê li 28 Meyê da jî li Amed û Stenbolê van yani alîkî Kurdistanê alîkî jî bajarê Tirkiyeyê mirov kare wisa fehm bike û bibêje. Di van mîtinga de dengên pêwîstê daxwazên sereke gava ku bilind bibin dewlet nikare ev ji nedîtî ve were û nebihîze. Mecbûr ê bibihîze. Lê Birêz Öcalan ji vir 20 sal berê di hevdîtinê xwe de gotibû bila milyonek mirov li qada derê çiyê li qada Şêx Seîd kom bibe ka em mêzekin dewlet û êvan daxwaza qebûl bike neke wî çaxê diyar dibe. Her wiha gava ku vê bihara Ereban dest pê kir Misir ji hev bela bû li qada Tehrîrê çawa ku milyonek mirov gihîşte hev eger li vir jî bigîje hev wê çaxê dest û lengê dewletê tê girêdan
êdî ew ısrara di desthelata xwe de înkarê da em bêjin vê statûkoya ku hatiye danîn di wê derê de ısrar êdî dewlet nikare wê ew bike. A giring û a diyarker bilendkirina deng û daxwaza gel û civakê ye. Ji bona wî em dikarin bêjin eger di destpêkê de ya jî wekî gav ya jî wekî gava erênî ya jî niyeta baş gava ku were avêtin wê gavê hêvî baweriyek di nava civakê de çê dibe û civak peywir û berpirsyariya civakê ev e. Belê müzakeret tên kirin di nava aliyan de belê daxwaz tên rêz kirin lê ê ku wan daxwaza pêk bîne daxwaza dengê daxwaza bilind bike gel û civak e. Ji bona wî jî ez bawerim gelê Kurd jî em tim û tim dibêjin xurtkirina destê Birêz Öcalan. Em tim viya dibêjin lê em viya navê êdî bikin pêkanîna daxwazên bingehîn ê gelê Kurd gava ku di vir de îsrar hebe tiştekî ku dewlet li hemberî wî di ber xwe bide û di wê de îsrar bike di wê ew de tiştek namîne a giring a diyarker gel û civakê. Me got daxwazên Kurdan diyar in yani daxwazê ku rêz kir ji wan xalên mühim in. Lalekî daxwazên bîvî rengê heye lalekî Kurd dixwazin gavekî bê avêtin lalekî din jî li siyasetmedarên Kurdan cezayê giran tên birîn. Mesela siyasetmedarê Kurd Ayşe Gökhan 19 sal ceza lê hate birin di nav vê hefteyê de. Eger em behsa pêvajoyê bikin em behsa pêvajoyekê dikin lalekî dijî tiştekê bi van tiştan diqewime yani ceza li Kurdan tê barîn. Her çend ev zagon derbeke ve dernekeve yani ser nîqaş me her nîqaş bikin tiştek û van gavên ku bên avêtin yani tiştek ku vê cezayên ku li Kurdan bê birîn ew şikestinê nake dilê Kurdan ku bawerî tu carî vê iktidarê neyne. Niha gava din meqala ew ê kir birêzekî cî wê bersiv bide ji xwe meqala niyet û nêzîkatiya aliyê dewletê kir esas ev bi xwe ye divan peyvajeyê wiha hesas de nazik de eger ku biryara erênî ya jî neyînî baş an jî nebaş ji aliyê dewletê ve ev hesasiyet li ber çava were girtin wê çaxê ew bawerî bi civakê re jî dikare ew. Yani îro eger ku em qala serarastkirina zagonan dikin em qala êdî serarastkirina ya jî wê îyadekirina maf û azadiyên gelê Kurd ku heta niha hatine înkarkirin û xespkirin em qala wî dikin di vê demê de ku siyasetmedarê Kurd ku ji pêşengiya siyaseta Kurd re yani em bêjin bawekî çalek kar û xebatê dimeşîn wek Ayşe Gökhan û wek hevalên din di vê derê de gava ku biryara dewletê niyeta dewletê bawekî neyînî were xebtandin ew wî baweriyê civakê re hasil nabe nikare ew bibe. Ji bona wî ev pir giring e di vê demê de bi qasê ku gelê Kurd civaka Kurd û Birêz Öcalan ji boyê nazikî û hesasiyeta vê ew ê ew xwasa bi baldarî nêzik dibe wê baldariyê divê bi aliyê dewletê re jî hebe. Bir baldarî peyda bibe bê ew demeke nêzik de yani ihtimalet bi şexsî ez ihtimal nadim ku demeke nêzik de baldariyekê wisa bi nama hikûmetê de peyda bibe ji ber ku ev sal û nîvekê behsa pêvajiyê çareseriyê dikin gavê tiştek û pêk aniye tiştek û kiryarê wan diyar e yani li holê ji ber wê ew bawerî wek şexsekî nadimin ihtimal wê didin ku demeke nêzik de ew bawerî bide civakê. Birêz mamoste qala apartheid rejima apartheid kir rejima apartheid milletê reş û spî di jiyan û pevçûna wan û zordestiya wan di jiyadperestiya wan li Afrikayê plansaziya Ingilistanê bûn wek em bêjin Îrlandayê Skoçyayê tiştê li Hindistanê jî hebûn ew aqlê Ingilistanê aqlê müzakereyê yani ku xistî destê xwe ewlî bi zorî xistî destê xwe dure bi müzakerê gorê xwe tanzîm kiriye ji wir vekşiyaye ama ruhê xwe di wir de hiştiye şirt û şurtê gorî berjewendê xwe bi müzakerê bi serketiye îro Hindistan jî Pakistan jê qetandî Bangladeş jê qetiyayî vana di dîrokê dewleta de
جوان را دبن ام بیجن متود دستهلارداریه بری عملی رو لعثمانی دنارن دولت عثمانی نه دولتك خودی مذاکره دولتك به شر و پفچونیه جهف قطاندنه yani رو عثمانی وقتا مذاکره زانی با بکرا رو بالکان دستا در ندکت ام بیجن روجلات آنها دستا در ندکت با چند وان سروک عربا بکرا گوتا وراشتره تنظیم کوانی گونه بن دولت و می هفر اداره بکن بخستا و دمید حکم وانه بردام بکنه لگو چه گو یا وکمه یا نه بله یا وکمه یا نه پشتی ورگو لهف کت و هر در وان داکر و حتی فان بیسالینه داویه جی اف يتنقى زانياريا وانا مذكره تشينبو ده مثلا قبل هيجي او شان تشينبيا يعني قبل سيجي بشرجه قطيان او جي بمذاكره انجلترا انجلستاني اللي هفكرنك تشيبو ام بيجي نيرو لباشر كردستان اوابو بدولتك ديمقراطيك اوابو بعراق ديمقراطيك كردستان اوابو نا ايرو روجافا كرد جيجن ما في خو به روجاوا دموکراتیک به سوریه دموکراتیک را پیمان چکرنه نه جبو مره بگیجن مافی خو جان هی دولت قارشی مره لهمبری مره دیجی مره ور هی ام بیجن نجات پرست بن زور دست بن دیکتاتوری بن لبله تو کاری پیرا مذاکره بکن او شرط خو بده بر او مافی خو بستندون آزادیا خو بگره لیرو ترکی نه ام بیجن اپارتایت و نجی عثمانیه تشکی ام بیل تفهوی تشکی جدایه yani ne karı vusa bıkın ne karı jî vî şeklî bıkın lebele îro dünya lê hatiye noqta ki mecburiyetek jî ye bêjî yani şartı şewrmendê bi şewra hevalê wan bi şewra NATOyê bi şewra Ewropayê bi şewra Amerîkayê dibe ev mesela pirsgirêka Kurd hatî nirxa Swîsra Astekusa tu zêde ser de her te sinoyê xwe jî wenda bike çareserî müzakereyê em bêjin îro hikûmet guherî CHP an jî partiyak em bêjin çepgirê Tirkiye hat ser wê me revan müzakere bike gelo wê bêjin em bi Kurda re rûnin û li hev bikin mafî wan bigêjin vêya garantiya wê tune ye Devlet Bahçeli jî wî tiştê dibêje tiştê ku ez dibêjim ji bo mayîndebûn û bekaya devletê ez dikim. Îro imkanek ketî destê Kurda em nikarin bi dû em bêjin bi demokrasiya nav Tirkî zêde xerab bûye lêbelê îro em ji mirinê tên em ji şewitandinê tên em ji kuştinê tên em ji hefs û zîndana tên ecela me heye lezginiya me heye em nikal bende demokrasiya we bimînin ji bo çareserî em nikar bimînin lêbelê eger pêvajoya dawî bibe fayda me çi ye dewletek demokratîk ava dibe ji ber vê demokrasiyê hemî milletê Tirkî gişî jê fayda bistîne jiyana wan ê bê guherandin du tişt lazim e ji me re eger kî dixwazin bi demokrasiyek bilind herî bilind mafê Kurda binde û pêvajoyê çareseriyê bikin wê demê de bira bêjin kî îro derkeve Özgür Özel bêje ey milletê Kurd tu bi vê hikûmeta re bi Erdogan re û çareseriyak mezin bi mafê xwe bi nasnama xwe perwerdehiya xwe nikan bikin ji me re 6 meha salkê seber bikin ez bibin iktidar ez ê peymanek herî girîng xurt qenc baş wer çêkim wê çavê min jêr bê na ama kes nabê ji me re kes vê ji me re nabêjin îro giş li çavê dewletê dinerin li çavê sîstema dewletê dinerin wexta dewlet dibin mevzûbahî skala dewletê dibin hemî partiyê Tirkiye çepgir rastgir dîndar û dînsiz û giş nav hev dikevin giş dibe dewlet pîroz e li hemberî dewletê û nikan qala xwe bikin bira ji me re bêjin bira planekê bidin ber me bêj plana me ji AKP ji Erdogan çêtirin em ê jî bêjin ha demek ki
Türkiye demokrasiyak baş vere van bandorana rabin Türkiye fireh bibin em dinerin en milleti em dibêjin piştgirtiya partiya muhalefetê dikin her roj me re xebera didin ez du kelime Kurdî par vebikim di X'ê de Twitterê de dibinî hezar xeber ji mir tê dan hezar heqaret li me dibin dibê tu çawa tu profesorekî dewletê resmî o tu Kurdî de axeve ednerim kî ye ednerim ehlê muhalefetênin dibêjin em çepgirin em demokratin em sosyalistin yani em ketine gerçek bir rastî Kurdî ketinin em bêjin çerxa çarxefeleket wanî ne bi çepgirar em kar gava bavêjin ne bi rastgirar em kara bavêjin muhatabê me carkê ne muhatabê baqilin ne muhatabê em bêjin bi qîmetin bi qencin ne maqûlin em pê re tişkî biaxivin îro baxçelî muhatabê me ye hikûmeta Erdoğan muhatabê me serê muhatabê me de jî serê muhatabê hikûmetê de jî planek din hebe yani planek bi çi rengî dixwaze pêvajiyê bi vîya Birêz Korban berber bijartinê ve biçe ez jî vêya dibêjim madem ki em heta viratinin em jî sebir bikin hela vanayê çi bidber me çareseriya wan çi ye wê ji me re çi bêjin em wan eger bibînin heta li bijartin tişekê em ne dest diber em ê sebir bikin em ê sebir bikin Kurd gerek carek din rane jî çek ranêjin çek wê sebir bikin heta çi heta niyeta wan bi rastî zelal bibin em zanibin çîl bejberê Kurdayî Kurd çi dixwazin ew çi dibêjin wê demê qê şewrmendê me qê zanyarê me rêberê me yê rabin du kelîma ji hev re bikin wê du kelîma ji wan jî bikin li belê heta wê nirxa were heta wê asta were em ê sebir bikin em ê sebra xwe bicî bînin em ê sebrê li hev tawsiye jî bikin em ê hevdî tu jî nakin nabêjin ev ya xayînin ev ya xera dikin ev ya me difroşin Kurd wisa dikin Kurd wisa dikin rêber wanî dikin rênas wanî dikin partî wanî dikin em ê ya îro bidin sekinandin her tiştê xwe yê dawê xwe meselê xwe em ê têxin sarnıca cemedê bisekinînin îro çareseriya katî ber de vê deriyê me firsetê katiye dewlet jî îqnayî divirde partiya nijadperest jî dibe ez heme û hikûmeta desthildar jî dibe ez heme em jî henin em jî amadenin kerem kir wal îmiraliyê rûniştiye temsilciyê Kurda bûyrin jê re müzakere bikin ve biryarek da biryara xwe pêşniyarî me bikin em jî bibînin zelal bibin em jî wê çaxê bi samîmiyetê bawer bibin em jî bêjin maşallah çi xweş bû dewletek demokratîk ava bû o êde şer û pevçûn û kuştina di nav sînorê Tirkî de tuneye Tirkî dewleta me gişaye ala me gişaye o tîma netewî jî tîma me gişaye gola bavê jî pê kevxweş bibin lê belê îro ez taximê me kî hûn zanin pozê grava keskey ya dewleta Afrikayê yeşil ada taximê ye ez îro wêya digirim mesela birêz Qalxan jî got futbolîstê me bi nijadperestiyê de herin ser taxima der ser tîma fikr û ramanê wan ew psîkolojiya wan jî xera dibin o di herin sahayê yani vêya şîrovek teknîkî min nizanî bûn li Zagros ê Qandîlê maça gudarî dikin û şîrove dikin maşallah tişkî xweş kêfan pê hat rast dibêje her tiştê Tirkî îro li ser nijadperestiyê digere o şaşî de herin lê berî îro yekî wek Devlet Bahçelî derketî jî hez bike neke dibêjî ki vê pirsgirêka Kurd ez ê çareser bikim muhatabê me jî Öcalan e em ê pê re axaftinê bikin müzakerê bikin ji vêya re dünyayê ji vêya dibe çi dibe dîplomasî em ê ji dîplomasiya xwe bikin em ê jî li encamê vê dîplomasiyê binerin dîplomasî û müzakere wek qalîb afgoh ê Îranê ne teslimiyete ne teslimiyete riyek tekoşînek bi cuda ye Belê. direk em vî jî vêya zanim Kurd dîplomasiya jî
pêş deherin serkevin. ji xwe di şer û pevçûnê giran de pêvajiyên bîvî rengê dest pê dike. 2013 de ji bîvî rengê bû. Şer û pevçûn derketibû asta herî jor di wê naberê de pêvajiya çareserî de dest pê kir. Di heman demê de vê pêvajiyê ji bîvî rengê bû. Yani şer û pevçûn gur bû, demokrasî tunê cardin tunê li welat lê pêvajî dest pê dike. Yani di her asî de mirov dikare divê biaxive. Cara yekemîn de şert û mercê wê denema wê dema ji mer daha çêtir bû. Yani şert daha xweş bû. Lêberî îro siyaseta dünyayê ji me re daha xweştir gorî. Çünkü li Tirkiye pevçûn û şer naxwazin. Stabilitî li Tirkiye dixwazin. Yani behsa diplomasî axaftinê müzakereyê dikin ya divê riya müzakerê her vekrî be. Yani şer û pevçûn erê balekî berdewam dike lê diplomasî müzakere ji bo pêvajiyekê dest pê bike her mühim û girîng e ji xwe riyên bîvî rengê jî vedike di heman demê de. Lê piçeke vegelin ser roşilata navîn. Me behsa roşilata navî kirin me got ji nû ve tê dîzayn kirin. Rolun misyona Kurdan divê rewşê de divê mijar divê çawa be. Mesela Libyayê, Yemenê, Sûriyê, İran natevlî heviyekê ye. Amerîka dixwaze Libya bijarî kesekî ve bêrê vebirin. Ji xwe Sûrî heman tiştî kir. Li İranê jî müdahaleyê hikûmetê kir. Müdahale iktidarê kir. Yemenê ji xwe pevçûnekî daha gurê di navbera Hûsiyan û hikûmetê de. Roşilata navîn bi vî rengiyê Kurd jî di nava çar parçeyan de ye dixwazin hebûna xwe biparêzin û mafê xwe biparêzin. Rewşeke bi vî rengî de divê Kurd sekerên çawa helwesteke çawa nîşan bide ku bibe xwedî maf û mafê xwe biparêze. Dijmet perçê yoksa divê yani bivê nîqaşê ve girêdayê birêz ikincî qala sebirkirina Kurdan û got ku Kurd divê tu car êdî carek din destê xwe nabêjin çeka. Niha em gava li dîroka Kurdan dinêrin bi rastî Kurdan tu car di halê rehetiyê de û heta ku kêr negîştiye hestî çek bi kar nanîne. Ji bona wî îro tiştê ku em bêjin piştî 5 salan piştî têkoşîneke pir em bêjin dijwar û biryardar û piştî berdêlên giran îro tiştê ku gelê Kurd divê pêvajiyê de dixwaze siyaseta Kurd divê pêvajiyê de dixwaze ew sedemên ku mecbûrê çekbikarînê bûne wan sedema ji ortê werin halin ew jî divê pêvajiyê de bi wan zagonê ku niha tê xwestin em qal dikin. A duyemîn ji bona Birêz Özgür Özel jî heta niha ez bawerim xetekê ewa xêzek baş de ewa xwe da yani qenaetekî di civaka Kurd de di gelê Kurd de çêbiye. Lêbelê em ji bîr nekin heta niha rayedarên dewletê gava ku hatine Amedê gelek tiştê baş ku dilê Kurda xweş dikin gotine. Mesela 40 sal berê gava ku Bülent Ecevît hate Amedê got wê çaxê got. Perwerdeya bi zimanê dayîkê bi qasê şîrê dayîkê helal e. Wisa got yani. Mesut Yılmaz hat vê derê li qada îstasyonê got rêya çareseriyê di Amedê re derbas dibe. Demirel dîsa di salê notî de hat got ku realîteya Kurd yani pirsgirêka realîteyeke tiştê ku heta niha kêmasiyê ku mane ji ber nêzîkatî û polîtîkayên dewletê ne me kêmasî kiriye û li qeraxa çemê Dîcleyê pezekî winda bibe dîsa jî berpirsiyar emin û dewlet e. Me heta niha kêmasî kiriye. Birêz Erdogan hat Amedê dîsa 2005 de wê jî got ku pirsgirêka Kurd heye pirsgirêka min e em ji bo çareseriyê jî ev çareserkirina vê pirsgirêka me hemiyan e di serî de amin e. Îjar ji bona wî mirov dikare ji bo gelê Kurd bêje ku ew bawerî heta niha di kesayetiya rayedarên dewletê de û bi gotinê wan ew hatiye şikandin. Em niha êdî hatine piştî berdêlên giran piştî kişandina êşên mezin em hatine kerta dawî ku êdî li ser masekê hatiye danîn
ve pêvajoya ki müzakereyan dest pê kiriye û divê müzakereyê da daxwazên gelê Kurd ê zelal ewana bawakî şêmber berê ji ev daxwaz werin qebûl kirin piştî wî jî bi zagûna werin garantî kirin werin mîsoger kirin. Gava ku ev bibe em dikarin êdî em bêjin bi zagûna dahat bicî kirin êdî muhalefet jî û em bêjin desthilateka ku nihal ser kar e jî nikare êdî em bêjin vir da wê da mîna berê di wê siyaset û polîtîkayên înkarê da israr bike. Ev wisa îca di aliyê rojhilata navîn de jî bi rastî em dibînin wisa hatiye rewşek ku êdî bê Kurd bê siyaseta Kurd rojhilata navîn nikare were sererast kirin. Ev ya êdî hêzên hegemonê dinya jî dibînin, Amerîka jî dibîne, hemû kes dibînin. Lê di vê derê de a giring çi ye? A giring Kurd bi siyaseteke rast, sererast, bi yekîtî û hevgirtin, bi ittifaqeke baş li çar aliyan dikaribin eviya bigîn hev û bi şêwrê wekî ku niha em bêjin Kongreya Neteweyên Kurdistan jî hem bang li gelê Kurd dike ji bo yekîtî û hevgirtinê û hem jî bang li welatên dinyayê dike û hemiya re jî name şandiye ku êdî gelê Kurd nas bikin li rojhilata navîn û gelê Kurd jî wekî hemû gelên din karibe hem çarenûsa xwe tayîn bike û hem jî dikaribe wekî netewe li dinyayê qebûlekê bibîne were naskirin û qebûl kirin. Di vî aliyê de em dibînin di çawa ku di şeşê mehê de ez bawerim 16 ew ê bû 16 hezîranê bû roja ku Tom Barak rayedarên Başûrê Kurdistanê Hikûmeta Federal a Kurdistanê û her wiha Birêz Mazlûm Ebdî û İlham Ehmed li wê derê gihîştin hev wek civînekê dîplomasiyê pêk hat di heman rojê de li Rojhilatê Kurdistanê jî hemû hêzên Kurdistaniyê Rojhilat hatin cem hev û li wê derê dîsa çawa ku berê peymanekî nav xwe de çêkiribû ji bo siyaseteke hevpar dîsa ew roj di heman rojê de civînek çêbû û wê ewa xwe dubare kirin wê daxwaza xwe ya yekîtî û hevgirtinê ev di heman rojê de pêkhatina van civînan hem li Başûrê Kurdistanê hem jî li Rojhilatê Kurdistanê ew jî dide xuya kirin ku di nava hêzên Kurd de hem têkiliyek ji aliyê dîplomasî û ji aliyê siberoja gelê Kurd ve heye û hem jî pêşbîniyek çêbiye ku dikare ji bo siberoja gelê Kurd yekîtî û hevgirtinek çêbike. Belkî dema me nemaye ez ê bêjim Birêz Ekincî jî temam bike. Li tevahiya dinyayê hemû pêşketin bi danûstan de müzakereyan dikarin pêş bikevin. û em dibînin meqala Afrikaya Başûr kir. Di dema Afrikaya Başûr da gava ku bi Nelson Mandela re hevdîtin müzakere û piştî wî jî di encamê de jî lihevkirin çêbû wê çaxê Nelson Mandela jî û Dek Clark jî ku pêşengiya apartheidê dikir yani berdevkî û temsîliyeta apartheidê dikir her du jî wekî xelatgirê Nobelê ê cîhanê hatin nîşandan em bawerin bi salan e tê gotin heke li welatê Tirkiyeyê bi gelê Kurd re lihevkirinek çê bibe û ev aştiyek pêk were ez bawerim hem Tirkiye wê li Rojhilata navîn bibe welatekî serekeyê ji aliyê aborî ve ji aliyê bazirganiyê ve ji aliyê danûstandinê ve û hem jî ji aliyê demokrasiyê ve dikare ji Rojhilata navîn re bibe mînak û modeleke ku dinya tev bi erênî lê binêre. Bibe yanna zagonek bînê em bi hev re temaşe bikin. Bira şaş nefhem kirin jalî çekdariyê de ji hêla Bakur dem gotî çekdarî dema çekdarî qediye bira bi qede li belê parastina milletê xwe gelê xwe mere li her perçakî Kurd dijîn û jiyana Kurda tehlikeyê de be, astengiyê de be, mafê Kurda heyê xwe biparêzin
bi çekî an jî bi hukukî ev jî mafê Kurdayî ye. Li Rojhilat, li Başûr, li Rojava vana mafê Kurdayî kes nikaribe çekê xwe dînin. Ji alî Rojhilata navîn çi dibe? Plansaziyek mezin heye. Di vê plansaziyê de NATO ji alî tombara o CENTCOMê o hinek diplomata şandeyê xwe şandin Erbilê bi Kurdar civînek mezin çêkirin. Got NATO o nû plansaziyek vî wisa heye. Hûn Kurd hûn dixwazin di vir de cî bigirin şertê me evin. Ev takbirêm em axivîn. Me got yekîtî o hikûmet o yekîtiya leşkeriyê o koalisyona millet. Dure ba Mazlum Abdî o îlan Ehmed kir wan jî axivîn lê belê ji alî Sûrî belakî berpirsyarê Sûrî jî Fransayê çûn Fransayê Belçîka bi Fransayê re peyvîn. Ev cî de bi vê plansaziya NATOyê de ji bo cî bigirin Fransa ji wan re şert û mercê xwe gotin ji bo pêşeroja hikûmeta Sûriye nû ka wê çawa bibin çawa di hikûmetê de cî bigirin ew jî bi wan re axivîn. Di vir de ji alî Rojhilatê jî bi îstixbarî bi wan re tên axaftin ji alî ser Başûr re bi wan re tê axaftin. Kurd di vir de zanyar bin yekîtiya wan hebin projeyê wan hebin o gorî berjewendê xwe biçûk dû nekevin yekîtiya xwe çêkin quwetê xwe bikin yek wê demê de di vê planê NATOyê de wê ciyakî mezin bigirin o bandora wan ê li me gişa bikin. Yani Kurd li Rojava û li Başûr bê parastin ew bandorê bigê ji me gişa tesîra wê li me gişa bikin li vir jî jiyana me fireh bibin çareseriya me yê bi xweşî herin. Lê belê wexta vana li hev nekin, vana planê xwe nekin, vana projeyê xwe nekin, vana bêjî dihadê tişt nabin, em ê pêşerojê em ê kerwana xwe birêkin. Wexta fikra wan ev be wê çaxî wê ser wan qelem bibin wê bêjî di nav dewletên navnetewî de di dewleta Iraqê de netewî a Sûrî de gerek hûn bigêjin alî rêxistina santralê hikûmeta yekemîn û bibin perçayek wê û hûn dev ji mafê xwe otonomiya xwe û federasyona xwe berdin û hûn bi wan re bibin yek. Qedera me jî qedera hemî Kurda destê wan diyana. Amerîka niha li gelek welatan vê tiştê dixwaze ne tenê li Sûriyeyê ya angol Iraqê li Yemenê jî Lîbyayê jî heman tiştê dixwaze bi kesekî tenê re hikûmetek tenê re muhatap Ne mümkün îro hemû çekdaran dixwaze Libya wanekî de Libyayê yani li bu tevgerî bi vî rengê nal rojhilata veya ne Amerika Libya bi serketin yani Libyayê kirin yek. Tirkiye ji hêla xwe ew muhatabê xwe paş daxistin. Li Yemenê ne mümkün e Yemenê hêlek Sunnî hêlek Şiî hêlek hêla İranê hêlek İran Suudi Arabistanê ne mümkün wan bikin yek. Îro dibin destê NATOyê de bin destê Amerika'da sê dewlet henin yek ji İran, Sûriye û Iraqê ji alî dijî de jî xwestikê pêwîstî em bêjin İsraîl henin gerek İsraîl jî îqna bibe di vê mesela de riyê enerjiyê ji Iraqê û Sûrî derbas bibin di van ji bo parastina van riyana ji bo garantiya van riyana wê ji Kurdar bê hûn henin an jî tunenin. Hûn yekin an jî hûn dualînin. Hûn ê hikûmeta xwe cî bikin, hûn ê gorî demokrasiyê gava bavêjin, leşkeriya xurt bikin an jî nakin. Wexta bêje mesela ne got parlamenterê wan hemen yekî yenek ew pêdeke dixwazin hikûmetekê çêkin li berê nagêjin ev dîşe. Wisa derbas bike wek Türkane gote geçmiş olsun derbastî be. Ew jî herin. Wê tesîrê li pêvajoya me jî bikin. Wê xwestikê me jî astê wanê bikeve. Yani îro em bêjin perwerdehiyê bimîne. Em bêjin asnameya kanûna esasî ew ê jî bimînin. Yani yekîtiya Kurda li wir wê tesîrê li hemî Kurda bikin. Ev pêşketinekî li perçekî tesîrê li perçeyê din jî dike yani. Bi taybet jî perçê Başûr. Kupek bi Bine nabêjin Rojava.
perçe başur rojava amade ye ji bo çünkü devlet nû çê dibin devletek nû ava dibin devletek nû saz dibe ew jî dikevin dundara vê sîstema çarxê devletê de van veya kabul kiriye o gorî Fransayê jî gava davêjin ew jî baş ew jî baş e lêbelê astengiya mezin êşa mezin başûr e yani başûr wexta hebe rojhilatê jî sağlam bisekinin wê demê rojava jî wê pişta wê girtî be karibin rast bisekin pişta xwe erdîk bike ew ê tesîrê li me jî bikin lêbelê beriya tiştî gerek divê civîna NATOyê de Kurd xwestikê xwe bêjin yekîtiya xwe bike yek û di nav vê plansaziya nû de a dunyayê de çerçeva nû de cê xwe bigire vêya hebûn û nehebûna rojhilata navîna ser alî Kurda ye vêya saykospîkayên nû ye wê nû bibe ya wê bê ev dewletên müstakîl bi vî şeklî sed salê dijî dewam bibin an jî bêjin li başûr em bêjin federasyonek xurt dewletek ser bi xwe li rojava otonomî an jî şîrikê dewletê rojhilat jî li îranê jî Kurdê otonom bin vê biryarayê bê dan ev biryara NATOya li Tirkiyê hûn baş zanibin kî saykospîkayên nûyî biryara nû ye gorî wê gerek Kurd gavê xwe bavêj زۆر زۆر سپاس برێژێن ئاپۆختەمە تژێ ماڵەوە باش بوون خاندنی سپاس ماڵەوە برێز فاتۆنی زۆر زۆر سپاس و مەمێوان کرد ساڵ ماڵەوە سپاس بێت تەماشەوان هێژە ئەمیرۆژ لە وێدرا بداوێتکن نرخاندنێ me têr û tije û têra xwe tije bû rojeva me jî germ bû me carin behsa pêvajoya çareseriyê kir ji ber ku nêrîn û nirxandinê nû li ser hebûn her çi xas gavekê nû tune bijî car de nêrîn û nirxandin û ji siyasetmedaran hebû me wê pêşkêşê weke me li ser şîroveyê xwe kir Emirol li vêdira bidawêtkin sibê saet heştanda bernameya dîtgehê wê bi wera be ji vê stûdyoyê wê li hemberê we be pêşberî we be hefteya bê saet heştanda roja duşemê em jî cardin li vê dira bi rojeveke germ em ê cardin li pêşberî we bin niha bi xatirê we şeva xweş be nexweş